Belê temaşevanê hêja êdî em hinekî rewşa Iraqê bişopînin. Her roj navek tê bo serekwezîrên Iraqê lê bi awayekî konkretî li ser ne rêkeftinê êdî elinda pêkînana hikûmeta bêtiya Iraqê jî nîne. Ev nêzîkî 10 meh derbas bûne. Bizanbîn gelo rewş çawa dimeşe? Birêz Abdullah Salih parlamentarê berê Iraqê û çavdêrê siyasî li Duhokê digel me ye. Kak Abdullah Ekîd tu çavdêriya dîmenê siyasî li Iraqê dikeyî ew guhartin û veguhartinê li Bexda. Mijara berdewam civîna çarçoveya hevbendiyê heya niha negeştine rêkeftinekê konkretî bo destnîşankirina navê kesekê bo serekwezîrên Iraqê. Tu vê rewşê çawa dibînî? Dîtina min yanî asan nîne ku hikûmet zîka pêk bêt. Dê pêk êt bes bi van zîka pêk nayêt. Ew navê hatîne aşkerakirin yan destnîşankirin bo bo Serokwezîratiya Iraqê ez ne li wê bawerê me ku bişên çi tiştek nû an çi tiştek baştir bo Iraqê pêşkêş kirin. Her min bi xwe rastî min qenaet nîne ku çi hikûmet nihe çi hikûmet bêne çêkirin li Iraqê vê vî demê berçav de yan vî demê wekû dibêjin tête dîtin de. Bi dîtina min take rêka nihe li ber li ber Iraqê hey dirêjkirina jiyê hikûmeta Kazimî ye û ev hikûmete berdewam bit li ser karê xwe û rêkek yasayî yan qanûnî bibînin ku ev hikûmete berdewam bit bi hemî desthilatê xwe ve. Yanî ne hikûmeta rêkera kara roj karê rojane bit hemî desthilatê xwe hikûmetîniyê ve berdewam bit. Ez dîtina min ev e baştirîn rêke bo Iraqê We bi dîtina min tenha ev rêke heye. Her hikûmetek dî bête çêkirin ji yê wê dê gelek kurd bit we neşit çi tiştê çi tiştî ji vê hikûmeta nuke baştir pêşkêşî Iraqê bikit. Lewma jî ez dibêjim yanî baştirîn rêk ev hikûmete berdewam bit we gelek xelk behsê hilbijartina û nida çi dikin dîtina min hilbijartin ji li Iraqê nayêne kirin. Belê helbete vê yekê ji pirsiyarên min bû. Kak Abdullah mijara encamdana hilbijartinên berwext careke din. Tu zanî her welatekî encamê hilbijartinên berwext têne kirin, kewata ev welate tûşî komeke qeyranan bûye. Li Iraqê jî hilbijartinên berwext bûne. Lê teqrîben te dît hema salek derbas bû der encamê van hilbijartinên berwext nîne. Kewata eker yanî girêmane hilbijartineka dî Iraqê bête kirin gelo em şên navê vê hilbijartinê bikeyîne çi? Xweşiya berwext heye lê derencam nîne ya dî dê bîte çi? Bi dîtina bi dîtina min çi hilbijartinê dî li Iraqê çênabin heta bi goreyî vê prosesa siyasî ya nika li Iraqê heye. Dîtina min hilbijartin xilas bi goreyî vê prosesa siyasî eva nika li Iraqê heye. Ji ber hindê yanî ez bi xwe wekû şexsek ez lê nagerim ka çi nav lê bê deynadin. Çike bi dîtina min her çênabin. Yanî ev hilbijartina hatî kirin dawîn hilbijartin bî li Iraqê we çu hilbijartin dî li Iraqê çênabin. We bi qenaeta min çu hikûmetê dî jî çênabin ev hewlê tê danê hemî hemî hewl in yanî hemî hewl in qenaeta min tenha rêk ev e ev hikûmeta nuha li Iraqê berdewam bit bi kamil desthilatê dixwe ve. Ne hikûmetek wekû ya. Hewata eger ev hikûmete jî berdewam bî tu zanî pirsgirêkê nava mala şîeyan de bi taybetî Muqteda Sedir digel çarçoveyê hevbendiyê kir em bêjîn Muqteda Sedir diger Nûrî Malikî ku du cemserên bi hêzên şîeyan e. Belavbûna berdewam girte dengiyên Nûrî Malikî û gefênî bû bi taybetî jî bo Muqteda Sedir bêguman tevlî heviya nava mala şîeyan de. Kewata eger ev hikûmete jî berdewam bî gelo ev aliye dihêlin hikûmeteke serkeftî bît? Rê rawa xwe berdewam ket. Ez dibêjim bo her duwan aliyên nav mala Şîa baştirîn rêk ew e ev hikûmete berdewam bit. Çunke her hikûmetek dî bête çêkirin ji layê çarçovê hemahengî ve ev ê dibêjin hemahengî we ne giring e gelek kî Kî destnîşan diêt kirin bo serokwezîratiyê. Her hikûmetek dî bêt kirin nabe cihê rezamendiya Muqteda Sedrî û layengirên layengirên wî. Çi rengê hebit yanî çi hikûmetê dî çêbin nabit cihê rezamendiya wî we Muqteda Sadr ji derketiye êdî neşê çi hikûmeta çêkit fe baştirîn rêk bo her du la eve ye ev hikûmete berdewam bit. Ev hikûmete jiyê wê dirêj bit we bibit xudan rêkek yasayî bo bibînin ku bibit xudan desthilatên kamil heta Heta ew ê wê xilas bit. Heta ew ê wê xilas bit. Dîtina min jî ji niha heta heta hîngê yanî ev prosesa siyasî ya va niha li Iraqê hey bi vî rengî namînit. Ji xwe li gor tewqîtatê destûrî yasayî temenê vê hikûmetê xilas bûye. Hikûmetê karbirêker e. Bes Kak Abdullah axiftineka te serencama rakêşe. Tu dibêjî ev e dawî hilbijartina li Iraqê dihête kirin. Êdî hilbijartin nayêne kirin. Gelo sedem çi ye? Sedem hind e ku cada Iraqê êdî barî bi sindoqên dengdanî nîne ku ew aliyên dengê xwe denê weke pêwîst destawdestkirina desthilatê bi wekî demokrasî bikin, prosesê îdameyê pê bidin. Çi ye mijar? Ne, ne, ez dibêjim ev e axerîn dawîn hilbijartine li Iraqê hatî kirin bi gorey vî prosesê siyasî yê nuke. Yanî bi gorey Vî destûrî, vî prosesî, bi dîtina min prosesa siyasî li Iraqê dihête guhartin û ev destûrê niha jî em bin de dijîn, dê guhorîn li ser çêbin û her hilbijartinek dî li Iraqê çêbit dê bi goreyî tiştên nû bit, dê bi goreyî wê prosesa siyasî ya nû bit. Çunke yanî Yanî aliyên desthilatdar li Iraqê bi hemiya ve diyar kir ku nikarin bi vî rengî hîç tiştekê bo Iraqê teqdîm kin, nikarin dewleta Iraqê ava kin, nikarin nikarin yanî eger em lê binêrîn niha wezê Iraqê bi gorey ew parêt hatîne mezaxtin bo avakirina dewleta Iraqê bi gorey tiştê hey nisba du 5 sedê ye. Yanî 5 sedê ye, 6 sedê ye ne zêdetir. Ji ber hindê we barê navdewletî li vê menteqê we li dinyayê hemiyê we li vê deverê jî êdî ev rengê hikûmraniyê ne mumkîn e berdewam bit we bi dîtina min we eger em lê binêrîn paş ve bizivirîn ku ewa ewa Cedde yanî kombûna Cedde ya serokê Amerîka li gel wan welatên Ku kom bînin li wêrê, bi dîtina min qonaxa bêt qonaxa Iraqek Iraqek êkgirtî we we tena tena we êkgirtî we bihêz û li gel wê Iraqê teb'en Herêma Kurdistanê jî. Ji ber hindê ev Iraqa êkgirtî we musteqir yanî û bihêz bi vê desthilat vê hikûmraniya nuke nayête kirin. Van ehzabên niha li ser hukmî Belê Kak Abdullah. We van û heqîqet jî eger em bên eger tu vê nuqtê bidî min yanî eger em bên niha destûrê Iraqê seyrkîn aslan ev ehzabê heyn gorepana Iraqê de hemî dijî destûrî ne. Çunke hizba destûr men'a dikit hizbêt unsurî û men'a dikit hizbêt taîfî û men'a dikit hizbêt bawerî bi yanî şerê navxweyî û tekfîr û û mezhebî û ev hemî memnû in bi gorey destûrê Iraqê. Fe ev hizbit nuke mewcûd di gorepana siyasî de hemî naguncin li gel destûrê Iraqê. Ji ber hindê ez dibêjim qonaxa wan xilas, ev qonaxe xilas, qonaxek dî dê dest pê kirin. Belê êdî Iraq welatê qederê ye, her tişt mumkîn e tu zanî di gelê qonaxan ev raz û nijîviyan derbas bê em ê bişopînî rewş dê çawa be. Birêz Abdullah Salih parlamenterê berê yê Iraqê, çavdêrê siyasî li Duhokê. Kak Abdullah rojeke xweş. Rojek xweş zor spas.